Em ê ji daxuyaniyên herî dawî dest pê bikin, hem ji aliyê berpirsên hikûmeta Sûriyê hem jî ji aliyê HSDê ve li ser pirsa tevlîbûna di nava artêşê de û danîna çekan. Ferhad Şamî ku berpirsê ragihandina Hêzên Sûriya Demokratîk e, dibêje, Danîna çekan xeta sor e li cem Hêzên Sûriya Demokratîk. Wate hêla wan ya sor ku jê nayêne xwarê, danîna çekan e. HSD çekê xwe danayîne. Ev danûstandinên di navbera HSD û hikûmeta Sûriyê yek ji mijarên herî serekî ye û rojeve li Sûriyê. Diviyabû fermandarê HSD Mezlûm Ebdî û Wezîrê Derve yê Sûriyê Es'ed Şêbanî li Parîsê sibe civiya bana sibe roja Înê wisa hatibû ragihandin. Lê şevê din hate destnîşankirin ku ew civîn hatiye derengxistin, hatiye lipaşxistin. Derbarê sedemên lipaşxistina civînê Rûdaw pirs arasteyî Wezareta Derve ya Frensayê kiriye. Em li benda bersivê ne ka bizanibin Frensa li ser sedemên lipaşxistina vê civînê Çi dibêje? Em hewl didin ku daxuyaniyên fermî bi dest bixin û ji we re bibêjin ka sedema li paşxistina civîna di navbera Mezlûm Ebdî û Es'ed Şêbanî de li Parîsê çi bûye. Lê li aliyekî din HSD dibêje danîna çekan xeta wan ya sor e. Hikûmet jî dibêje daxwaza HSDê yekcarî nayê qebûlkirin. Berpirsê Navenda Ragihandina HSDê Ferhad Şamî dibêje, radestkirina çekan ji bo wan xeta sor e, ew nîqaşê li ser vê yekê nakin. Her wiha dibêje, danûstandinê wan li gel Şamê danûstandinên dualî ne, çareserî li cem desthilatê nîne. Ferhad Şamî behsa civîna Ebdî û Tom Barak dike. Tom Barak nûnerê taybet yê Amerîka ji bo Sûriyê ye ku li Urdunê Ebdî û Barak civiyabûn. Ferhad Şamî dibêje, Barak ji wan xwestiye ku HSD destwerdan bike da ku dawî li van aloziyên li Swêdayê bîne û wan jî xwestiye ku korîdorek di navbera deverên Rêveberiya Xweser û Swêda de bê vekirin. Li aliyekî din çavkaniyeke berpirs ji hikûmeta Sûriyê ji medya welatê xwe re gotiye, Dibêje, dewleta Sûriyê ti carî gotara gefxwarinê ya sepandina şertên pêşwext yê li dijî yekîtiya dewletê û saziyên wê yên serwer qebûl nake û nekiriye jî. Hikûmet bi awayekî eşkere her gotarekê li ser redkirina radestkirina çekan an jî damezrandina hêzeke serbazî ya serbixwe red dike. Ev yek weke dijberî avakirina artêşeke niştîmanî ya yekgirtî û li dijî rêkeftina ku di adara derbasbûyî de di navbera Serokê Sûriyê Ehmed Şer'û û Fermandarê HSDê Mezlûm Ebdî de hatibû îmzekirin bi nav kiriye. Çavkaniyê hikûmetê ameje bo yekê daye, bikaranîna bûyerên dawiyên li Swêda weke hincet ji bo redkirina yekîtiyê û çêkirina gumanan li ser niyeta dewletê, hewldaneke eşkere ye ji bo berûvajîkirina rastiyan.